Navê min Smaîl e ji bajarê Dirbêsiyê. Ez bavê şehîdekê me. Em berê xwe didin Sedda Tişrînê ji bona parastina sedê ji bo av û karebê û em piştgirdiyê didin hêza xwe. Hemû zarokê me ne û ê şehîd ketinê jî giştik zarokê me ne. Em ê parastina wan bikin hetanî dilopa xwîna dawî û serkeftin ji hevalan re. Navê min Diyana Abdallah ye ji bajarê Dirbêsiyê me. Ji xwe îro em wek gel, wek gelê di bajarê Dirbêsiyê em berê xwe didin bendava Tişrînê, bendava berxwedanê. Ji ber şervanê me pêwîstiya wan bi piştgiriya gel heye. Em jî em diçin wê deka hanê em wek gel em eşkere dikin ji dijmin re ku em xwedî îrade ne. Bendav bendava me ye, elektrîka me ye, ava me ye. Em pêdiviyê xwe ji jiyanê diparêzin û em ê li ber xwe bidin heta ge em destkeftiyê xwe bi dest bixin û em biparêzin. Gelê azadîxwaz Dayikê şehîda, dayikê şervanê azatiyê, hemû gelê me ku îro gi di çepelê şer de zarokê me tekoşîn û berxwedanê dike, QSD, YPK, YPJ, Asayîş, Hêza Cewrî hemû hêzê me ewlekarî em ê tev de îro herin gel Sedda Tişrînê. Em bi hêvî nin hemû gelê welatparêz, hemû kesê bi şeref û namûs, şeref û namûs îro ro axa me yî, welatê me yî. Em li şervanê xwe yê azatiyê xwedî derkevin, şer ketî devê deriyê me her kesî lê em tev de Li vî şerî xwedî derkevin û em şervanê xwe azadiyê em himêz bikin. Lê dijmin bi tang û topê xwe êrîşî me dike, bi teyarê xwe, bi çetê xwe. Lê ti carî nikarî îrada vî gelî bişkîne. Ti carî nikarî êrîşa bide ser gelê me. Lê sedê tişîn îrada gelê me yê, hebûna me yê. Îro gelê me li ser jiyan dibe. Lê dijmin ew çi qwesî li me jî xîne, ne em ditirsin û em venagerin. Bi seda gelê sivîl şehîd xistin, zarokê şeşmehî şehîd xistin, însanê me yê bi emrê xwe 70 salî şehîd xistin. Çi gunehê van însanana heye? Lê dijmin îro ro ti rehmê li me nake. Lê gelê me gerek em tev dil axa xwe, welatê xwe xwedî derkevin. Em bang gelê xwe dikin. Ji vir heta sedê Tişrîn em ê tev dê tekoşîn û berxwedanê bikin. Lê heta nefesa talî di canê me de be, lê em li pê şervanê xwe venagerin, em li pê şehîdê xwe venagerin, em li pê serokê xwe venagerin. Bera dijmin baş zanibe, lê em gel henin, em Kurd henin. Bi hemû bi hemû gela, Kurd, Ereb, Siryan, Çelkez, Tirkiman tev de îro tekoşîn û berxwedanê dike. Ev şoreş şoreşek hevbeş netewî ye. Lê em ê tev de di vê şoreşê de her kes ciyê xwe bigirin. Ji çi ji me bê xwestin em ê bikin. Me çi dabe em ne poşman in û çi ji me jî bê xwestin em ê bidin. Lê em hazir in heta dilopek xwîn di canê me de hebe em ê li pê şervanê azadiyê bin. Em ji dayikê şehîdar dibêjin, ji bavê şervana û şehîdar dibêjin tev de li gelê xwe xwedî derkevin, li şervanê xwe xwedî derkevin, li Cisrê Qereqozan û li Seda Tişrînê xwedî derkevin. Lê em tev de îro berê me lê yê, şehîd namirin, şehîd namirin.